Niha navê programa me bawerî û naskirin. Em ê îro di derbarê kitêba pîroz ji Xwedê ye. Em ê li wê binêrin. Mêvanê me yê stûdyoyê dîsa birayê me Milazim bi me re ye. Em ê îro bi hev re jê guhdar bin û em ê bibînin gelo bi çi awayî kitêba pîroz ji Xwedê em ê wî bi hev re bibînin. Belê birayê Milaz hûn xêratin, xweşî hatin. خودی و خواه بکه تا درستی خودی بره سرته و سر همو تماشاوانا به. Em spasdarin bi rastî em gelek şane bexatina we bi sohbetên wê xweş em gelek kêfxweşin. Kitêba pîroz em dibêjin ji Xwedê ye û dema ku em li kitêbê dinêrin em dibînin ku temamiya kitêba pîroz ji Xwedê ye peyva wî ye. Kerem bikin niha ev tê maneya çi ku kitêba pîroz bi çi awayî ji Xwedê? Demek gelek aliva hem dikaran lê binêherin belkî nava programê başwaxtiyê ku em ê lê binêherin ew meremê din jî em ê lê binêrin lê niha dixwazim bona sê mereman bêjim ku çi tê em bijin sê femînan çi tê hesabê ku em dibêjin kitêba pîroz ji Xwedê ye. Berî pêş de ku bi hukmê Xwedê hatiye nivîsarê, Xwedê hukm kiriye, destûr daye pêxemberên xwe, Resulên xwe ku ew kitêbê binivîsin, me re bihêlin. Ya didan pêştirî hukmkirinê wir em bijin hukmkirin mesela destûr dayîn Xwedê hukm kiriye ku ew ya didan her parçeyên kitêba pîroz her serhatî dîrok ew bi daxwaza Xwedê bi hilbijartina Xwedê hatiye nivîsar. Ya sisiya ku em dibêjin Xwedê hukm kiriye meseleyan daye ji Xwedê ev e femîn. Ne ku Xwedê meriv kirine wek mesele robotekî yanî bê hemdî xwe binivîsin na. Xwedê fikir daye wan nêt merem kiriye dilê wan yan serê wan bi zaravê xwe nivîse. Mesela yek gundî ye bi zaravê gundê xwe nivîse. Yek bajarvanê din e ew bi zaravê xwe lê fikira Xwedê aşkere kirine û ew serhatê aşkere kirine çiku Xwedê dixwaze meriv bibin. Ez dixwazim li ser wê yekê vê derê bixwînim. Soz mesele îbranî serê yekê reza yek duda da nivîsar e. Dibêje Xwedê gelek caran bi gelek teheran pêş de kal bavên me re bi pêxemberan xeber daye. Lê van rojên axiriyê de bi kurê xwe me re xeber da. Kîjanî re ku destûr da ew bibe warxurê her tiştî. Bi kîjanî erd û ezman jî afirand. Fikirê hûr vir hene fikirê girîng hene vir lê ez dixwazim ser vê yekê binêrim vir xudan fêl Xwedê ye. Yanî yê xeber da. Xwedê xeber da bi pêxemberan, Xwedê xeber da bi kurê xwe. Kî xeber da? Ne ku pêxemberan ne ku Xwedê xeber da divê. Xwedê me re bi pêxemberan xeber da. Paşê divê Xwedê me re bi kurê xwe xeber da. Demek ev bona kitêba pîroz nivîsanên kitêba pîroz tê gotinê. Demek vir dide kevşê ku Xwedê dibêje lê firqî heye nava gotina pêxemberan da û nava kurê Xwedê da. Binê bona kurê divê Xwedê destûr da bibe warxurê her tiştî bi wî bi destê wî Xwedê erd û ezman jî afirand. Lê cîkî din jî dixwazim bixwînim ku kitêb bixa ne ku em bi fikira xwe dibêjin kitêba pîroz ji Xwedê lê hemin xût kitêbê de nivîsar e ew yek. Em ji kitêbê wê fikirî wê femînê li didin ne ku berxwe dixin. Mesela nivîsar e divê
دودا تیم کتاب دودا یا تیم تو رشاندی سری سیار رضا 16 داد بیجه تمامیان نویسارا کتاب پیروز ج بینایا خوده و بونا هین کرنه هلاتنه راست کرنه و شیعت کرنه یک جینا حقی و کراتی دمه که مروه خوده بیگه ماسی به و بونا هر تشتی قنچ حاضر سکنی به دیسات به کتابا پیروز راسته که به دست مروان هاتیه نویساره لیدویش بینایا خوده هاتیه نویساره یعنی به حکم خوده لسروان حکم کریه پتروس شاندی کتاب خواه دودا سری یکی 21 داده بیجه سری یکی رضا 21 داده بیجه دوی چمکی تو پیغمبری به حمد مروان نه هاتیه نویساره لی مروان خوده به ریبریا راه پیروز خبر دانه demek چی دویجه تو پیغمبر به حمد خواه او تشتنه نویسنه یعنی پلان آوانی بیه داخاز آوانی بیه خودی وان واشکره کریه او چا خلام مثلا خودی گویه دو تشتید بنویسه دو تشت بیست اگر جوی به خودی به یان خودی بیست به یان خودی بیشه مثلا پادشاه خبر داده تو ای گودنایی بنویسه یان گوندی خبر داده تو گودنایی بنویسه باشه خودی بسر گودناوان و فامین وکه demek ki o da kitaba pilozatya gastane ver elabne çet te gotne meta 24 da İsa Mesih ve ev mezginiya padşatiya xwedê ev mezginî qanûna padşatiya xwedê bû ji textê xwedê bû divê ev mezginiya padşatiyê wê li nav temamiya dinyayê da bê danasînkirinê ku her ملتان را به شهادتی و هنگی آخری و به آخری دنیای بنره چی تی گوتنی به حکم خوده دویشه حتی آخری دنیای اف مزگینی گرگی به بلاف کرنه و گوتنین بدنه ناس کرنه demek هگر به حکم خوده قرار حاتیه کرنه که حتی آخری دنیای مزگینی یا بیبلیا مجی کتاب پیروز گهی به خبردانه به خواندنه ام چت کارن جویه که بیجن خود قرار کریه راست نه هنه کتابی دگویزن جیله خود ناست دردخن کی جان هاتیه گوهاستنه کی جان او قصد دجمن ایسا مسیح دکن که مرف شکی بکیون سر کتابا پیروز کتابی نخونن لیم زانن کی جان باقشه کی جان نا به حکم خودی هم دیدرد خند زانا فهمیه و دست نویسان گیون جیهنه یه نو وان ناگرن لیتشتک کی کد بیجه کتابا پیروز هاتیا گاستن نه او خودی باور ناکه چونکه اگر او خودی باور بکه و بیجه خودی داره و ناکه اوی گوته حتی آخر زمان ها ev mizgini ve bemine. Hele eğer de tüne ya beri tüne ne ma kosa xuda dere okriye gote ev mizgini hatta ahir zaman ahir dünyaya ve be. Eski bağır bakım. Xuda heri zora. Dere u nake dere dijmin xuda. Xuda heri ser vakt heri zaneye. Ve aşkare kiriye ev mizgini hatta dünya heye ev mizgini rast hebe. Ev çava dvin tüne. Xuda dere derdi. Mesela هنگ دبیجن اب کتاب یا جویانه لام چاخه حتی موسی امدنه کتاب نه یا جویه دست بکرن سر هات یا پیشتهاتنا دنیای عرض و ازمنده ده کمشه هلاهی جو نیبون تو نبون بونا نو پیغمبر بونا ابراهیم جنه جو بو نه اسرائیل بو çünkü İsrail'i nebiye İbrahim peştehat. Baş emdinlerin belli. Serhatya cuyan heye. Ne tane serhatya cuyan heye. Serhatya millete mece ya meda heye, midya yani ya aşurya heye, ya Araba heye, ya Farz'a heye. Serhatya az navnakum hamun naim biramej
سرات گلک ملتان لور هیا دمک او نکو کتابا پیروز نکو سرات جویانه لی کتابا پیروز سرات کار خوده تاوی جویا چکتیا تاوی ملت ماین چکتیا مزگینی چاوا دایه demek ev serhatya karı Xwedê ku em gelekî Isalê binêrin ne ku em bêjin mesele bijî yawiye yawiye û meriva bi hemdê xwe nivîse na ew qerara Xwedê ye em binêrin min got ev serhatya karê Xwedê ye Xwedê çi kir lê plana Xwedê heye Soz mesele Xwedê bûna adem dibêje bûna gunehkirinê jî dibêje gunê adem jî dibe Biblyayê de gelek serhatî hene bûna qencên meriva û xirabiyên merivan. Hinek dibêjin çima Biblyayê de tiştê xirab jî heye nivîsarê. Xwedê naskirinê dide xandevana nîşan dike ku meriv çi dikarin bikin, xirabiyê jî dikarin bikin. Ne pîrozin gunehkirine dibe giya ser koka xwe şîn dibe. Xwedê ev jî aşkerek e. Lê plana Xwedê ev e. Binê kitêba axiriyê ku hat nivîsarê mizgînî û belavkirina mizgîniyê şirovekirina mizgîniyê bi kaze Resûlan demek yanî şandiyên Îsa Mesîh plana Xwedê ev e gava Xwedê qerar kiribû ku adem û hêwa bixweliqîne çêke paşê got zêdeyî be ji merivan hemû dinya tije be Xwedê qerar kiribû ku merivan bibe padşatiya xwe hinek dibêjin mirin ji Xwedê ye miletê me şaş xeber de gava yek dimire divê qerara Xwedê ev ne qerara Xwedê mirin ne qerara Xwedê ye mirin ji guneh pêş de hat ev şaş dibêjin qerara Xwedê lê Xwedê dixwast ku meriv here padşatiya wî hinek divê heger nemire wê çi here lê Xwedê nîşan kiriye Enox pêxember İlya pêxember mirin nedîtin em Xwedê bikişandine jor Esa dikir herkes bibira cî guhastî padşatiya jorin bikira lê çimkî merivan guneh kir plana Xwedê inda nebû çadibê dijwarî yanî çetnayî problem nava jîna meriv de çêbû ne ku li cem Xwedê plana Xwedê xirab nebû meriva rêya xwe xirab kir lê Xwedê bi Îsa Mesîh dîsa anî ew plan heva kir çadibê gelî bû pira serra avît ku dîsa meriv bi mizgînê ji here wê meremê kîjan Xwedê qerar kir padşatiya Xwedê plana Xwedê ev e ku meriv herin padşatiya wî gava peymana nû dest pê bû gotina peymana nû xebera herî pêşin ku Yuhanayê nixamdar yanî amatkar got ew berî Îsa hat bişandin ku dinê merivan nazane gotina ji zarê wî derket nivîsarê de gotina pêş neve vegerine ber bi Xwedê yanî tobe bikin çimkî padşatiya Xwedê nêzik bûye gava Îsa hat be Yuhana re dest pê kir wê dîsa danasînke yanî bide naskirinê plana Xwedê mizgîniya Xwedê bide dîsa xebera Îsayî pêşin ev bû vegerine ber bi Xwedê çimkî padşatiya Xwedê nêzik bûye şagirtên xweşand Îsa guherin bêjin vegerine ber bi Xwedê demek eva sê cara kê dest pê dike şagirt dest pêkê de xebera wan pêşî ev e ya Îsa ev bû ya Yuhana ev bû demek çi dertê Xwedê dide kevşê ku eva mizgînî ne mizgînîke xam e ne yeke biçûk e eva mizgîniya padşa ye padşayê ezman ya Xwedê ye demek firqî hebû peymana kem da mizgînî nîbû bona mizgînê dihat gotinê ku rojek wê bê wê mizgînî çêbe xilaskar wê bê yanî rizgarkirê bê dinyayê mizgîniyê bide lê elahê mizgînî nîbû lê bi Îsa îdî ne ku qanûn dihat danasînkirinê yanî didane naskirinê lê padşatiya Xwedê dihat naskirinê